سروک امریکای دونالد ترامپ پشتگیری وڵاتی خۆی ji Tirkiyê re ji bo jinavbirina rêxistinên terorî weke rêxistina PKK û rêxistina Daişê da diyar kirin. Erdogan jî got çi peywendiya welatekî bi Partiya PYD re li dijî rêkeftinên navdewletî ye. Di Kongrekî Rojnamavanî hevbej de li koşka spîd navbera Serokê Amerîkayê Donald Trump û hevşanê wî yê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan de Trump tekezî li ser piştgiriya welatê xwe ji Tirkiye re di şerê wê de li dijî rêxistinên terorî weke rêxistina Daişê û Partiya Karkerên Kurdistanê PKK da diyar kirin û serbar kir ku ew ê piştgiriya her hewlekê bikin ji bo kêmkirina şer li Sûriyê. Her dûî kongrî de Trump ameje bişandina amerên leşkerî ji bo Tirkiye li ser daxwaza Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di zûtirîn dem dikir. Her divê derbarê de Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ji alî xwe ve got em ê li gel Amerîkayê kar bikin li dijî rêxistinên terorî li deverê û serbar kir ku me bi Amerîkayê re li ser hevkariyê derbarê aliyên aborî û bazirganî wizeyê rêkeftine. Erdogan her wiha da zanîn ku tu pêşeroj ji rêxistinên terorî li deverê nîne wate rêxistina Daişê û PYD û peywendiya çû welatekî bi Partiya PYD re ew yek tê wê wateyê ku rêkeftinên navdewletî bin pê dike. Erdogan got nabe em derfetê vekin ji bo guhertina bîr û baweriyên deverê ew jî bi hinceta rûbirûbûna rêxistinên terorê. Girêdayî vê mijarê Wezareta Berevaniya Amerîkayê ji alî xwe ve îro çarşembê ragihand ku li hevkirin li ser metirsiyên sebaret rêxistina PKK ya terorî di hevdîtina Wezîrê Berevaniya Tirkiye Fikrî Îşiq û hevşanê wî yê Amerîkî James Mattis çêbûye. Ew yek di daxuyaniyekê de hatiye belavkirin li ser zarê berdevka Pentagona Amerîkî Dana White ku tekezî kiriye ku Wezîrê Amerîkayê piştevaniya Tirkiye dike sebaret ji navbirina rêxistina PKK ya terorî. Berdevka Pentagonê White da zanîn ku Mattis hevşanê xwe yê Tirkî Îşiqa gedar kiriye ku Amerîkayê amadekariyên xwe dike ji bo bilindkirina asta hevkariyê bi Tirkiye re sebaretî ji navbirina rêxistina PKK ya terorî. Lava Abdo, Ark.